Bêguman Xwedê Teala sirûştê mirovî wesayê çêkirî ku mirov hez diket xwe nizîkî Xwedê Teala biket bi dana xêr û qurbaniya. Xwedê Teala dibêjît. وَلِکُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِیَذْکُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِیمَةِ الْأَنْعَامِ. Û êk ji îbadet û rêûresmên dînê Îslamê qurbanî kirine. Eve jî êk ji rêûresmên dînê Îslamê yên aşkira ne û ji xêrên mezin û pêtiviye ku mirov biket. Û wextê vekuştina qurbanî ji pişt nivêja cejnê dest pê diket û demê wê bi dumahîk dihêt digel rojavabûna roja çwarê ya cejna qurbanê. Û qurbanî jî dirist nîne bihête kirin ji bilî van cûre heywana. Hêştir û çêl û pez. Vêca naçe bît qurbanî bi mirîşkê yan kivrîşkê yan xezalê yan tiştên dîtir bihête kirin. Û sunnet e û xêrtir e ku ev heywaneyê baş û qelew bît. Çunkî ev e pîroz ragirtina şerîet û rî û resmên Xwedê Teala ne. Xwedê Teala dibêjît. ذلک ومن یعظم شعائر اللە فانها من تقوی القلوب. Û divêt heywanê qurbanî gihişt bîte wî temenî yê ku şerîetî bû danayî, ew jî bi vî rengî ye. Êk, eger hêştir bît divêt 5 sal temam kirbin. Du, û eger çêl bît divêt 2 sal temam kirbin. Sê, û eger mîh bît divêt 6 heyv temam kirbin. 4, û eger bizin bît divêt salek temam kirbît. Û naçê bît ji van temena kêmtir bît her çende eger ev heywane yê qelew jî bît. Û nabît qurbanî ev kêmasiye hebin. Êk, nabît qurbaniyê kûre bît yan çavêt wî dirist nebin û ev kêmasiye jî ya aşkira bît. Du, û nabît ya nexweş bît û nexweşiya wê ya aşkira bît. Sê, û nabît ya şil bît, şilatiya wê ya diyar bît. 4, û nabît gelek ya zeîf û lawaz bît. Û eger kêmasî di guh yan şax yan kuriyê de bît ya baş nîne û mekruh e bihête vekuştin bi qurbaniyê. Belê ev e nabîte rêgir û dirust e eger kesek biket. Û pêtiviye tu yê rişt bî li ser hindê ku qurbaniyê te yê baş bît û yê bê kêmasî bît. Û bizane ku qebîlbûna vî qurbanî ya bi teqwayê ve girêdaye, her wekî Xwedê Teala dibêjît. إنما يتقبل الله من المتقين.